Belê bînerên hêja ev ser nûçeyên me bûn û niha ji em ê berfirehîya bultena xwe ya danê êvarê ji we re pêşkêş bikin û nûça me yekem jî têkildarî êrîşên qirker yên ku dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê ev du roj in li ser herêmê pêk têne binesaziya herêmê û vê carê bi awayeke ket û ber her tişt daye pêşiya xwe ji saetên siharê ve êrîşeke dijwar Topbaraneke dijwar bi balafirên bêmirov yên dewleta Tirkiyê li ser bajarê Qamişlo taybet jî li ser kantona Cizirê pêk tê û navendên van êrîşan jî Qamişlo Amûdê bû. Di van êrîşan de heta niha li gorî ku agahiyên hatine bidestxistin heft sivîl şehîd bûne, bêtirî 10 jî birîndar bûne, rewşa birîndaran giran e û li aliyeke din jî hêrsa li dijî van êrîşên qirkeriyan dagirkeriya dewleta Tirkiyê her ku diçe jî zêdetir dibe. Pêla êrîşa nû ya dewleta Tirk li dijî Bakur Rojhilatê Sûriyê şeva 23 vê mehê dest pê kiriye. Ev sê roje dewleta qirker bi nesaziya herêmê careke din daye ber xwe. Bi awayekî ketober her tiştî daye ber xwe. Ji Dêrikê heta bi Minbicê û Şehbayê cihên jiyan yên gelên herêmê dike armanca êrîşan. Êrîşên herî dijwar li ser Qamişlo bûn. Balafirên dewleta faşîst yên bi çek çapxaneya Sîmava pirtûkan bombe kir. Saetên sibehê de êrîş pêk hatin li dijî sê navendên xizmetguzariyê. Niha ji yek cihên ku di saet 11 û ribek de hate armancgirtin niha ev cihê em lê çapxaneya Sîmav e. Navenda dronkariyê ango terzîxane ya taxa Meyselûn a bajarê Qamişlo jî armanca êrîşên qirker bû. Kargeha Êman ya Cizîrê ya li bajêr du caran li pey hev cihekî binesaziyê û navendekî binesaziyê bombebaran kirin. Gundê Şork û kargeha pembû li gundê Umfirsan yê bajarê Qamişlo jî bû armanca balafirên bêmirov. Di vê êrîşê de du jin birîndar bûn. Bi giştî di encama êrîşên dewleta Tirk a qirker yên li Qamişlo de heft welatî şehîd û deh jî birîndar bûn. Hat ragihandin ku ji birîndaran hin rewşên giran hene. Her wiha ziyanekî mezin a madî li saziyên xizmetguzariyê pêk hat. Ne tenê Qamişlo, cihên jiyanî yên navçeya Amûdê jî bûne armanca êrîşan. Dewleta Tirk hola Kerem a dawetan ya li rojhilatî navçeya Amûdê bombebaran kir. Di encamê de welatiyek birîndar bû û ziyanên madî çêbûn. Kargeha zeytûnan a rojhilatî heman navçeyê jî hate armanckirin. Piştî wê kargeha nîskê a welatiyê bi navê Fewaz Arif yê navçeyê jî bû armanca êrîşên faşîzmê. Hevgirtina gelê herêmê peyameke ji êrîşên dewleta Tirkiyê re. Erdogan dewletik xerab e. Heçê tayîda Erdogan bike wek Erdogan e. Bijî berxwedana Qamişlo, bijî berxwedana Qamişlo. Bi rewşên birîndaran re nexweşxaneya Dil û Çav a bajarê Qamişlo banga lezgîn a dayîna tevahî cûreyên xwînê kir. Gundên Şehbayê jî ji êrîşên hovane yên dewleta qirker nefilitîne. Artêşa Tirk a dagirker derdora gundên Burçqasê, Meyasa Soxanekê û daristana Soxanekê yên navçeya Şêrawa topbaran kirine. Li dijî Kobanê jî êrîş hebûn. Tevahiya rojê li asîmanên Bakurrojhilatê Sûriyê liv û tevgera balafirên keşfê hebû.